ji dema ku hêzên Rûsyê û Amerîkî derbasî Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bûne, li ser dirêjehiya salên borî her aliyekî ji wan ji ber berjewendiyên xwe û berfirehkirina desthilata xwe li deverên Kurdî gelek caran nakokî di navbera wan de rûdane. Bi gelek şêweyan rêgirî li hevkirina û rikaberiya wan jî li ser desthilatê Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatî Firatê berdewam e. Herî dawî jî amadekariya avakirina hêzna taybet bi xwe dikin. Jêderna xwecihî belavkirin ku hêzên Amerîkî yên li Kurdistana Sûriyê û Rojhilatî Firatê dimînin, angol deverên belavbûna hêzên hevpeymaniya navdewletî, dergehê tomarkirina navan ji bo leşkeriyê li pêş xelkên sivîl li devera Şeddadê ya başûrê Hesekê vekirine. Bi armanca avakirina hin yekîniyên xwecihî li derveyî Hesedê da ku dibin sîwana hêzên Amerîkî de kar bikin. Li gorî ajansa Stîp eşkere kiriye, hêzên Amerîkî $350 Amerîkî wekû mûçeyên her leşkerekî nû ji endamtiya wan yekîniyên xwe re destnîşan kiriye. Li gorî heman jêderê dema xula rahînankirina wan çekdaran jî du mehe. Li baregeha Şeddadê ya ser bi hêzên Amerîkî ve li başûrê Hesekê dêwerin encam dan. Girêdayî heman babetê Tora Kurdistreet li ser zarê jêderina xwe eşkere kir ku bi biryar ji Rûsyayê efserina Rûsî bo duwem car li gel hejmarek serokhozên Qamişlo civiyane û projeya leşkerkirina zarên êl û hozên deverê di çarçoveya kiyanekî leşkerî nefermî û bêgirêdan bi hêzên rejima Sûriye ve yan jî milîsên bi navê berevaniya niştimanî pêşkêşkirine. Li gorî heman jêderan efserên Rûsî şêxên wan hoz û êlan agahdar kirine ku ev hêza nû dê bi tenê ser bi Rûsya vede û biryarên wê taybet ji hêzên Rûsî dê werin der. Endamên wê jî dê mûçe û xwarin û alîkariyên xwe ji Rûsiyê werbigirin. Herwiha jêderê da zanîn ku ew hêz dê ji 500 ta 1000 çekdarî xwe bigire. Efserên Rûsî sozdane tu rûbirûbûnê bê tu alî re ji derveyî parêzgehê yan jî tevlîbûna şer nabin, ne ku di rewşeka awarte de be. Heman jêderan amaje kir ku ev gav projeya Rûsî piştî yek rojê ji vekirina hêzên Amerîkî ji dergehê tomarkirina navên leşkeriyên nû bi armanca avakirina keyanekî leşkeriyê nû ji nişteciyên Ereb li devera Şeddadê ji derveyî çarçoveya Hesedê hatiye. Li gorî hin şopîner û şrovekarên siyasî jî armanca Rûsya jî ji vê gav û hewlê ew e rêl pêş Amerîkiyan bo girêdan û nîzîkirina hin hozên Ereb yên xwedî bandor lê Qamişlo deverê baliyê xwe de û rûbirûbûna hewlên Amerîkiyan ji bo nîzîkirina hin hozên din li başûrî parêzgehê bigire. Lê Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatî Firatê hêzên Rûsî û Amerîkî gelek baregehên xwe yên leşkerî ava kirine. Rikaberiya wan jî berdewam e. Her dem û demekê hêzên Amerîkî rêl pêş hêzên Rûsî di dema encamdana dewriyên leşkerî de digirin. Astengiyan ji wan re drûst dikin. Hêzên Rûsî jî diriya alîgirên rejima Sûriyê re li deverê. Astengiyan ji hêzên Amerîkî û dewriyên Amerîkî re derdixin. Gelek caran rastî girtina rêyan û avêtina keviran jî tên ta ku xwe vedikşînin. Lê pirsa ku hejmarek çalak van dikin ha ew e avakirina van hêzan dûr ji Hesedê û rejima Sûriyê û tenê ji bo xizmeta Amerîka û Rûsya li Cizîrê û betaybet li gundewarê Qamişlo çi nameyê dide.